Rizgariya Zînê ji zincîra girêdana bi axyaran, tenhayî û peyvîna wê digel pel û daran. Ew xezal, ew xezala nêçîrgeha tenîtiyê, ew xatûn, ew xatûna bargeha hogiriyê. Sertaca xezalên deşta derdan û kulan, fîdana serlêgeryayî ya baxçeyê gulan. Lingirêdayiya bi zincîra evînê xwînxwar, ew nêçîra ku wê Memo kiribû birîndar. Dît ku vala bûne hemî tax û her derê bajêr û vala mane kuçe û hawîrdor li jor û li jêr. Û dît ku tenha û vala ne bexçe û bostan. Bê mirov û bê perî mane hemî hewş û eywan. Dizanî ku zeman her tim bê eman e, got rabe dilo ev ecêb zeman e. Fersendeke xweş e ku em biçin û bikin geşt û seyran, da em temaşe bikin li lawirên kovî û li teyran. Û binêrin kanê ji wan qet hene ji me re hevder, lewra ev mirov, ev ademî bêderd in, bêderd. Me bihîstiye ku teyrek heye di bexçeyan de dijî, wek rengê qijakan reş e bextê wî jî. Lê jar û bêhêz e, bê mecal û bê tewan e. Ji ber evîna rûyê gulên sor bengî û perîşan e. Bi rojan dike hewar û dike zarî û xwîna xwe dixwe bi şevên tarî. Tim û tim dike qîrîn û xulexul. Hevdengê min e ew navê wî bilbil. Hevderdekî qenc e ahlê helal e. Dermanekî derdê min li bal e. Dilo, wer em biçin nepenî haydar nekin çi kesan. Hêj ku di laşê me de heye giyan. Belkî bi nesîhet û bi şîretan ew bilbil me azad bike ji qeyd û zincîran, hêsa bike li me dil. Zînê wiha got û bê westan û sekn rabû çû bexçe bê resmiyet û zehmet dîtin. Çi kesek ji wê nebû hayedar, ne dayê ne jî xulam û xizmetkar. Ne zewqek bû daxwaza wê, ne jî hengek û kêfxweşiyek bû. Tenê daxwaza wê tenê man, dûriya ji kesan û amûşiyek bû. Bi wê daxwazê çû bexçe ew dotperî. Da ku ji destê xeman têr bike hewar û zarî. Li sîngê wê bû daxek her kulîlkeke lale. Bû çira û ew şewitand her guleka pindik a xunçe. Her darek li laşê wê giran bû, bû barek, li dilê wê jî bû agir her gulhinarek. Dema xwe tenê dît, kevirek girt dest. Bû wek zimanê zengilek ew kevir di dest. Carna wisa li sîngê xwe yê wek dawlika mermer dida. Bêguman dilê keviran parçe dibû ji hevdu dibû cuda. Dema ku mêze dikir li avan, ava xwînî diçû ji herdu çavan. Nîveka bexçe bû ciyê evîna bulbul. Bi hêstirên xwe yên wek gulavê têrav kirin gul. Bejna xwe ya ya ku wek dara sinewberê bû bi rastî û dêma xwe ya bi ronayiyê weke rojê ronî. Wisa li erdê dixist û li axê ewqas toz disût û disût axê. Axê dikir ax û kevir dinaliyan, daran dikirin a û pel dikeliyan. Her cara ku ji ber derdan digot Yahû, ji hilma wê li ayîneya felekê reş dibû rû. Cilmisandin wê bi rengên xwe hemî sorgul, melûl û xemgîn kirin wê bi dengê xwe hemî bilbil. Bilbil nedêşiya pê ra bibe hevdeng, sorgul nedêşiya pê ra bibe hevreng. Di bexçe da wê gelek gelek mêze kir, paşê peyva xwe bi gulên zer ra vekir. Ey gulên rengguherî wek aşiqan bi keder, gelî kulîlkên weke min rengzer û rûzer. Pelên we ne sed in, Lê ew hezar in, vêca hûn çima zer in, zeîf û jar in? Yan weke min bê me min hûn jî, loma wek min pir xem in hûn jî. Bilbil tim mijûl e bi gulên sor, hûn jî weke min tenê mane li goşeyeke hawîrdor. Loma hûn nexweşok û derdar û xemgîn in. Loma hûn melûl û dilbirîn û sîngbirîn in. Hûn ji bo min qenc rêber û rêzan in. Hûn ji bo min di rewşê de hevta û hevjan in. Xwişkeke min hebû ji rengê sorgul, hilgirtiye wê ji bo xwe bilbil. Aha hiştiye wê ji min ra şalûlek, bê par û ketiyek, bê nesîb û melûlek. Ez jî ji bêparî û belengazî û melûlî zer bûme ji derdê cudayiya wî şalûlî. Dêma min a sor a wek kulîlka erxewan zer bûye bûye ketiye rengê zaferan. Carek min bidîta ew bi dilê xwe. Bi Xwedê min êdî hew ah dikir ji dilê xwe.